Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di Sûrê Muzzemmîl ayeta 80 de Rabbê Alemê ferman kir got Estaizu billah Wezkur îsme rabbike Ti zikrê Rabbê xwe bike. Navê Rabbê xwe bi bîr bîne. Malûm e ser zikirkirina Rabbê Alemê û Rabbê Alemê her wekî gotiye Estaizu billah. Tusebbihu lehu es-semawatu s-seb'u wel-ardu we men fîhin. Tesbîhê wî Xwedayî dike. Lehu s-semawatu s-seb'u her heft asîman we men fî wel ardu û ard we men fîhinne û ew mayê ku tê de ne. Yanî heft tebeqê asîmana û ard û ê tê di nav wan de heyî tevek tesbîhê Xweda dikin. We în min şey'in îlla yusebbihu bihamdih. Tiştekî ku wî tesbîh neke tune ye, wî zikir neke tune ye. Welakîn, lê belê, la tefqehûne tesbîhehum, lê belê win tesbîhê wan, win zikrê wan win fêm nakin. Yanî kaînat tesbîh dike Rabbê Alemê, zikir dike. Dema win li kaînatê dimeyizênin her tiştekî çi bi lîsanê zimanê xwe, lîsanê qalê xwe, çi bi lîsanê halê xwe Rabbê xwe zikir dikin. Yanî Rabbê Alemê her wekî wiha ji me re dibêje. Malûm e di nava mexlûqata de ê ku mukellef in cin û însan in. Yanî Rabbê Alemê em bêjin cuzî îxtiyarî daye vanakê ew karin tiştê ku bixwazin bikin. Û Rabbê Alemê wan ji bo ebdîtiya xwe xuliqandiye. Her wekî Rabbê me vê dibêje. Dibêje ey ew însanê ku ji bo dinyayê terka zikrê min, terka tesbîhê min kiriye. Bala xwe bidiyê, ew dinya ku te ji bo wê te terka min kiriye, ew bi xwe jî zikrê min dike, tesbîhê min dike, çawa tu xafil dimînî ji vê? Tu eyb nakî, tu şerm nakî, çawa tu zikrê min nakî? Ew bi xwe zikir dike. Ji bo vê yekê yanî li hemberî vê zikra han ku evan cemadat û heywanata tev tesbîhê Rabbê Alemê dikin. Ey ew însanê ku Rabbê Alemê qedr û qîmet dayê de. Ey ew însanê ku Rabbê Alemê wî xistiye ehsenê mexlûqata. Bi qîmettirê mexlûqata. Ey ew însanê ku Rebbê alemê ku gotiye Seîd înnî caîlun fîl ardî xelîfe, xelîfê, wekîlê Rebbê alemê ser rûyê erdê. Tevî Rebbê alemê bêje, dibêje wa nefexna fîhî min rûhîna. Bi me ji rûhê xwe pifî însan kiriye. Yanî yanî teşbîh de xeta tune bê, bê şaş neyê fehmê. Tiştek bi îlahê wî di însan de heye. Rabbê Alem bêje me me pifî ruhê wî kiriye. Ew qas Rabbê Alemê qedr û qîmet daye te. Ma ne şerm e, ma ne eyb e tu ji zikrê Rabbê Alemê tu dûr mayî, tu xafil mayî. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîskê xwe de beyan dike. Dibe sebeqel muferridûn. Dibêje muferrida dibê pêşbazî kar kirin. Weke bi tirkî dibêjin yarîş qezanç kirin. Dibêjin we mel muferridûne ya Resûlallah. Dibê muferrid kî ne? Evê ku ev pêşbazî han kar kirine kî ne? Qale, got, Ezzakirîne Allahe kesîren wezzakîrat. Gotiye, Ewan kesê ku ji zilama zehf zikrê Rebbê alemê dikin û ji pîreka jî ê ku zikrê Rebbê alemê dikin. Ha ewanakê kar kirine. Êdî malûm e zikir di roja me de bi tenê gotina ziman hinek elfaza bi vî şeklî tê fêmkirin. Bi tenê gotin. Tu bêjî Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Belê baş e, rast ev jî zikr e. Lê belê ev bi tenê ne zikr e. Ev bi tenê ne zikir e. Melûm e te dî dema ku zikir, dema ku tesewuf em bêjin tê zikirkirin, yek ji wan navê ku yekemîn tê tê hişê însana, tê zimanê însana Mewlana ye Xweda jê razî be. Mewlana di derheqê zikir de dibêje, dibêje Zanna we de ku hima win dibêjin zikr bi zimanê xwe dûrî huzra we hinek em bêjin wisa heywanat hene tiştna dibêje ew jî tekrar dikin. Dibê ma qey ma wisa ye ku hema tekrar kirine yanî tiştekî tekrar bike qey wiha ye. Dibêje ew zikra ku em bêjin ku ji can û dil tê kirin ne hewcê elfaza ye. Ne hewcê ku ziman jî bêje ku ji dil tê. Ziman nebêje jî tiştek nabe. Dibêje ey ew kesê ku ew nedîtî, ew nedîtî bi tenê navê wî dibêje. Lê wî nedîtiye. Dibêje, Eger ku tu bixwazî wî zikir bikî, pêşî ji qelbê xwe re wê bêje, ji qelbê xwe temamê çişta deribêxe, da ku tu bi heqî tu zikrê wî tu bikî. Xwe ji wan bişo. Pêşî vê bike. Ya na, hema heta êvere tu bêjî Allah, Allah, Allah. Zimanê te vê bêje, lê belê di dilê te de ew tune be, ew nakê ji te re bêjim yanî pûç e. Erê xêra wê nakê belkî hebe jî, lê eger ne ji dil tê, ma bi tenê ziman be, Ew nagihîje meqsed û armanca xwe. Lê belê dema ku te ji dil got, ji xwe tesîra wê ji te de em bêjin tê xuyayî. Dibê zemanekî de yekî wisa mutesewif em bêjin ehlê Xwedê hebûye. Evî însanê han dibê daîma di zimanê wî de Allah hebû. Lê belê dema got Allah ji dil digot. Dibê tehmeke wisa xweş dihate zimanê wî û di heyata xwe de jî em bêjin hukmê Allah pêt anî. Ji heramiya dûr bû yanî tîbûyê riya xwe dabû. Tîbûyê eşqa xwe dabû. Ji eşqa xwe da diheliya. Malûm e ev nake hedefa şey, hedefê şeytan in. Şeytan baş xwe baş xwe re dixe hedef ji bo xatirê ku waneke ji rê derbêxe. Îdî malûm e şeytan her însanekî ji bo xatirê wî bixapîne hîleke wî heye. Pîlaneke wî heye. Pîlanê şeytan ji bo her însanî cihê cihê ne. Ferz kim însanekî li mêjker be nabêje li mêj neke. Ji te re bêjim nabêje araqê venexwe, araqê vexwe. Zanin ku araqê venaxwe ya jî vê nake. Lê belê yanî wan hîlê xwe dixemilîne bi şeklekî dî, bi sûretekî dî dide wanekî. Weke em bêjin xwarinekî ya jî vexwarinekî di em bêjin dervayê wê xweş be lê belê di nava wê de jehr veşartî be. Te jehr însana dikuje. Ev însanê wiha got girêdayî bi Rabbê xwe ve bû. Yani ew qas em bêjin bi eşq zikrê Xweda dikir, got zikrê Xweda jî dikir tehmeke xweş ji devê xwe de hîs kir, tehma xweş. Weke weke xwarineke xweş bixwe. Şeytan zanîbû ku Rabbê wî zehf jê hez dike. Ku ez çi bikim ku ez vî însanê han ji vê riya hayî qenc ez dûr bikim. Rabû. Şeytan rojekî jê re got ku filan keso wisa weswese avête dilê wî. Got ev qas sal tu dibêjî Allah Allah. Ya maleva ma rojekê vî Allahê çima ji te re got ka ey evdê min ji te re bêjim ka Ka çi dixwazî lo? Ka tiştekî îşaretek em bêjin ewkek şubhe xiste serê wî nake. Malum e yanî ku şeytan û şubheke avête ewke serê te hişê te weke tîrekî bavêje lo. Yani tîrekî bavêje. Vî şeklî birînekî vedide di manewiyeta însana de. Di manewiyeta însana de. Ev însanê han ev jê re bû şubheyek. Jê wî re hesis kir, rojekî dev ji zikrê Xweda berda, hew hew gote Allah. Dibê rojekî şevekî zatek tê xewna wî, dibê filan keso, dibê çi ye? Dibê çima tu hew zikrê Xweda dikî? Ê dibê ma rojekî Rebbê min çiçek nîşanê min neda, ka min çiçek nedît. Werhasil dibêje dema ku te ew zikir dikir ku tama devê te xweş dibû, tu bi eşq bûyî, bi heyecan bûyî. Rebbê alemê ev nesîbê te kir. Ev cewaba Rebbê te ye. Ka meyzêne li dora xwe çend însana weke te ev zikrê han dikir. Ji can û eşq û dil. Tu nizanî qey şeytan neyarê însana ye. Înne şeytane lil însanî edûwwun mubîn. Neyarekî eşkere ye însan. Rebbe elem ahed îleykum ya benî Adem en la ta'bud. Dema min ji we re negot ebdêtiya şeytan nekin, biya şeytan nekin. Înnehu lekum aduwwun mubîn. Ew neyarkî eşkere ye, we an i'budûnî, evditiya min bikin, biya min bikin. Tu dirabî biya Rebbê xwe nakî, tu li pey şeytan diçî. Hişê wî tê serî nakî. Şeveqê dirabe, tobe îstîxfar dike, dîsa zikrê xwe didomîne. Îdî zikr bi tenê ne ku însan lefzê Allah tekrar bike. Îca Hinek wisa ehlê ilm gotine. Gotine serê zikir tewhîd e. Ku însan yekîtiya Xwedê nas bike. Wî ji temamê wesfê nuqsaniyê kêmasiyê wî dûr bigire, şerîka jê re çêneke, serê zikrê ev e. Nîvê zikrê serê wê tewhîd e, nîvê wê tecrîd e, dawiya wê jî tefrîd e. Yanî serê wê tewhîd, nîvê wê tecrîd. Yanî gote qelbê xwe ji temamê hizêkirina ji xeynî xwe de tu vala bikî û dawiya wê jî tefrîd e ku tu bi Rebbê xwe re bi tenê bimînî. Her daîm tu li razîbûna Rebbê xwe tu bigerî. Îdî sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam jî wiha bûn. Îmam Elî Xweda jê razî be dibêje, Divê hûn zanin eshabiyê Pêxemberê Xweda çawa zikir dikirin. Dibê zikrê wan dema dikirin çawa rojeke ku wisa firtone hebe, ba û bahoz hebe. Tedî çawa em bêjin dara dihejîne, tê dar dihejin. Dibê ewan jî ji zikrê xwe da ewha dihejiyan. Ji te re bêjim hêstirê çavê wan ji çavê wan dihatina xwarê. Bi vî şeklî wanekê zikir dikirin. Êdî malûm e zikir ji vê jî tê fêmê bi tenê ne dubarekirina, tekrarkirina lefzekî ye. Ji xwe ev ayeta me xwendî ku Rebbi Alemin got Wezkurîsma Rabbîke Zikrê Rebbê xwe bike we tebettel îleyhî tebtîla. Yanî bi temamê hebûna xwe em bêjin bi temamê ewka xwe xwe bispêre Xweda, xwe ji Xweda re muheya bike, xwe ji dilê xwe jê re veke, xwe berê xwe bidiyê de, berê xwe bide Rebbê xwe û ji bo îbadeta wî xwe vala bike. Yanî xwe ji temamê ewka bişo. Ji bo vê yekê piştî wê Rebbê Alemê vê dibêje. Yanî digote zikir kir tê vî şiklî tê zikir bikê. Ha ha serdemî van însanê wiha ye ku bi heqî zikrê Rebbê Alemê dikin Rebbê Alemê li me jî tê rehmê. Ji bo ku ev însanê hay wiha ku bi heqî zikrê Rebbê Alemê dikin. Rebbi Alem me de xatirê wana kê heta di hedîseke Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam de gotiye, La tequmus-sa'a Qiyamet narabe heta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Dibê heta go em bêjin ser rûyê erdê go lefzê Allah Allah hebê qiyamet narabe. Yanî ewan însanê go bi vî şekilî wiha renge zikrê Xweda dikin Yanî ku dema ku hem Rabbê Aleme ji bo xatirê wan e kê bi vî şekilî em bêjin yanî însaniyetê muhafaze dike. Ji bo vê yekê Rabbê Aleme di Qur'ana pîroz de gotiye Estaizu billah. Wezkur Rabbeke fî nefsike tedarru'an we xîfeten we dûnel cehr. Gotiye Rabbê xwe tesbîh bike, zikir bike. Vî şekilî em bêjin jê bitirse û jê re bike zarzal ba Rebbê xwe be û ne bi dengekî bilind jî. Yanî dengê bilind gazî dikî haşa Rebbê te ne dûrî te ye. Got em bêjin tu dengekî bilind tu zikir bikî got dengê te nake. Dûnel cehrî yanî yanî dûnel dengê xwe bilind neke ne hewce ye min qewlî. Bil guduwî wel asal. Yanî bi şev û bi roj sekrê xwe bike. Wela tekun minel gafilîn û nebe ji wan însanê gafil. Îdî dema zikirkirina Rebbê Alemê însan hem bi zimanê xwe hem bi qelbê xwe xwe berê xwe bide Rebbê xwe. Yanî xisûsen yanî zikirkirina qelb Zikirkirina yanî zikirkirin xisûsen yanî girêdayê bi qelb e ku qelbê însana Rebbê xwe zikir bike. Yanî ziman ziman ji te re bêjim dema ku zikir dike erê ziman lazim e tercumaniya qelb bike. Eger di qelb de tune be gotina ziman jî feyda wê neke nake. Di her çiçî de wiha ye. Êdî ji bo vê yekê Yanî zikir bi tenê ne gotina ziman bi tenê. Însan mesela di Qur'ana pîroz de derbas dibe. Xwendina Qur'anê zikir e. Li mêj zikir e, rojî zikir e, hec zikir e, tesbîh zikir e. Tê malûm e ê ku çûne hecê ya jî umrê dîtine, ê ku neçûye Rebbê alemê nesîbê wa û me jî bike înşallah. Tê hinek li mêj dikin, hinek jî em bêjin dora beytê tewaf dikin. Belkî hinek bêjin ya ev neke hatine beytê çima li mêj nakin? Ew jî weke li mêjê, ew jî zikir e. Çawa li mêj zikir e, ew tewafkirin jî zikir e. Yani weke heve tewafkirin jî zikir e. Ji xwe Rebbê alemê dema ku sûreyê Cum'e de Estaizu billah Ya eyyuhellezine amenu iza nudiya lis-salati min yevmil cum'e Fes'ew îlâ zikrillâh. Ey gelî wan kesê îman anîne, ey gelî wan kesê bawermend, ey bawermenda. Roja cum'ê dema hatine gazîkirin balo bol mêjê. Fes'ew îlâ zikrillâh. Bal zikrê Rabbê xwe ve baz din. Ew baz bi her bêj de Allah Allah na. Di vir de zikir mana li mêj e bi îtîfaqa alima teveke yanî li mêj e. Îdî ji bo vê yekê zikir maneke wê jî li mêj e. Û dîsa Rebbê alemê dema ku dibêje min zikir bikin min zikir bikin ev nake temamê taat û îbadeta di xwe de digire. Ev Bursewî heye ew jî alimkî îslam e tefsîra wê Ruhul Beyan Xweda jê razî be. Di wir de ew jî vê dibêje. Dibêje ji meqsed ku Rebbê alemê bê min zikrê min bikin Temamê taet û îbadeta dikevine bin vê zikirkirinê. Êdî ji bo vê yekê gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz. Yanî zikirkirina Rebbê alemê bi tenê ne ku însan zikir bi zimanê xwe ti ew jî ew jî qismek ji qismê zikirê ye lê belê em bêjin ev tenê bes e ev nake kêm e. Ca îro hinek însanê birayê me hene Xweda ji we razî be bi niyeteke qenc vê dikin em bêjin tesbîhê Rebbê alemê dikin lê belê bi vê îktîfa dikin ev kêm e. Ev kêm e. Gerek e em vê nekê temam bikin. Înşallah di sohbeta me ya were jî înşallah em ê vê mijara xwe bidomînin. Heta hefteyekî din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.